Em îro li mêhvandarîkî ne hatine cem dostine xwe. Xwişka me ew jî ji Sirûcê ye bi eslê xwe. Wê niha ji me re ecînê çêkê. Xwişka min qewet be ji te re û tu çawa çê dikê û tiştê xwe hemî ka te ji me re bêjê ka keremke dest pê bike. Bila xwişka min. Û te dê we hinek sindik em dibêjin sindik. Û hinek nîv kevçê ava bacan, nik nîv kevçê îsot, biber salçası û hinek qerebîber, hinek kimyon. Û me pîvazê xwe hûr kir werî sîr. Me îsotê xwe xist nav avê û bexdanos û goştê me. Goştê te ez bijim te kutaye ne wisa? Erê, me goştê xwe kutayî. Ew lo bî av. Em hiç avê naxin ewilê. Belê. Evet. O te de me acini çiğ köfte te dibêjin Urfa çiğ köfte Sürüç. Aynî rast e ji xwe çî köfte ji wê derê derketiye. Ya Mêrdîn jî bawer bike dibêjin dibê ew jî xweş e. Erê. Û ya we jî xweş e, ya Urfa jî xweş e, ya Sirûç. Hiç em avê naxin. Belê. Heya kê û werê te dê quwete destê xwe. Hûrkê te jî ez bêjim qedeh û nîv hebû. Erê. Qedehek. Du qedeh û nîv. Ya avê. Erê, ya avê. Belê. Yani gore qelebalixê tabi. Belê. Goştê te jî 200 gram eyn heye. Ê kutayê. Erê xwe. Ew jî goştê min ê binê bulgurê min wek hewin hemen hemen. Belê. Û ew te dê însan hinek pir tûj dixwin, hinek hundik tûj dixwin. Û me normal. Belê. Lazim ez wê du kase îsot bikim. Ama pir tûj tê bibe. Oo. Ew îsot hemî tê têxiyê de. Erê. Ama ew îsot hemû tûj e? Na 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 Ne pir tûj e. Ê malî ye ew îsotê te dê malî malî çê dikin. Ne pir tûj e jî û ne yan tevlî hev e. Evet. Belê. Maşallah. Xwarineke pir zehmet e. Pir xweş e, pir zehmet. Pir xweş e jî. Ema gelek jê re divê. Yani me hiç av nexistî. Belê. Tê gelkî wisa stirihê ne wilo yanî tenha îsotê wa nexê nabide goşt îsot. Îsot goşt em dure. Hepkê Dure, nerm bibe. heya nerm bibe. Evet, heya nerm Wî bibe. çaxê ez ê vîdeo girim Aynen. hinekî Evet, heya go nêzîkî nerm bibe em dîsa bi hev dûra. Aynen. Ana way bulgurê me wa nerm bû cema goştê xwe. Goştê xwe tê xunê. Ew îsotê me binê me kirî nav avê îsot îmalê zaten. Yani hewq erê wanî ne tûj e. Goştê me ji bûz girtiye. Bûz girtiye. Destê te cem dê pir. Heyat bistirhê. Benim heya na hiç me av nexistê bû. Ew nexistibû de. Hiç me av nexist ev varê mecbur em ê îsotê xwe goştê xwe warê nerm bikin. Wî ava de. Em ê bistirin carde. Lîmon jî teqetek lîmona ku te xistibû bûzlikê de. Erê. Bayê te di. Qetek terîşek çûçik min dîte ew jî avêtibûye de ew ê ku bixwaze yanî wê qetek lîmon nexiye ne wisa ava wê. Werê te di avêt ew jî bo hem tûjbûna avê hepkê dikuje hem jî tama wî xweş dike. Belê. Qederê 15 dakika, 10-15 dakika me werê jê wistin. Ez ê girim dîse heta 15 deqa Erê. tê stirhê hîn ne? Erê erê çê dibe. Ha. Ez ê dîse girim way tiştê goda Zaten xwe dawî en sonra me keskayê xwe dixinê. Keskayê xwe dixinê de pîvazê şîn û bexdûnis Nane. û nana. Erê. Zamanê min ser Tirkî ez pir çik na. Ne bi Kurdî bêje. Dikarê carna bi Tirkî jî bêje lê bi Tirk Kurdî ez dixwazim xelas bike dikarê bi Tirkî jî pişt re bêje. Tamam. He. Te xelas kir? Erê min xelas kir. Ana me hinek av werî. Belê. Cema Maşallah. Keskayê xwe em tevê kin. Keskayê. Yeşil soğan, yeşil nane, yeşil maydanoz. Aynen. Ee, böyle bir kere daha em avarî. Zeyt falan û naxinê Na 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 na. Ji ber goşt keviye de Belê. zeyt tune ye. Na. Belê. Can hinek destê xwe şir dikin werê insan. Zevekî me hatibûn sêbînê çêkir. Gulokek çêkir û avêta tawanê. Erê. Ew jî sir ne ne siricilî bû. Normalde em jî war dikin. Ew jî hêla Urfayê bû. Erê. Normalde ez bikim îja. Belê. Îja xelas. Ana. Îja dixwazî awarê bikin. Ha böyle. İsterseniz de ama awanê bikin tamam. Nêzîkî xwe bike sênik. Aynen. Ez malzemeyê car dibêjim. Belê. Topluma göre. Yani kandaki mesela kulfetek pır be, kulfetek hındık Dikare normali. piçkî bi Tirkî jî dikare bêje. Normali 2 su bardağı bulgur, ince bulgur, çiğ köfte bulguru. Evet. 100 gram, 2 su bardağına 100 gram et. Et dövülmüş olsa daha güzel oluyor. Biber salçası yarım kaşık, yarım kaşık domates salçası, bir tatlı kaşığı karabiber, yarım tatlı kaşığı kimyon, o biraz tuz, bu. Sarımsak, kuru sarımsak, kuru soğan, hepsini beraber bunları yoğuruyoruz. En son gördüğünüz gibi yarıda sonra etimle biberimi ıslatılmış isotumu da ıslattım. Hepsini koyuyoruz. Ondan sonra en sonunda yeşilliğimizi yapıp afiyetle yiyoruz canım. Eyvallah destê te sax be. Ev orijinal ne wisa? Orijinal. Orijinal. Hakiki, hakiki. Urfa acînî. Urfa Suruç. Suruç, Suruç. Surucuyla. Aynen. Aycar vani canım. Köfte goşt. Çi dibêjin ê de bi Kurdî? Kurdî dibêjin. Köfte. Hêla Mardinê dibêjin ecîn. Erê. Îmek Surucê me jî dibêjin Suruç. Suruç köftesi. Suruç köfte. Çiğ köfte. Çi köfte. Her bijî ji te re. Destê te sax bê. Gelek Afiyet spas. olsun. Eyvallah. Ez ê piçikî te jî dime xuya kirin de ez dayikeke pir delal e. Gelek spas Destê te dikim. sax bê. Malî ava. Avatir. Ev jî bû vîdyoya me hevalno. Afiyet bê ji me re jî û ji we re jî mala we tev de ava û ya wê jî ava bê. Belê hevalno ev jî bacanê biraştî ji me re ser agir çêkirina. Ev jî îsotê wayî desta ya. Ew jî tivr in. Ev jî ê bacanê reş in în neçêkirî ne. Ev ê çêkirî ne bol sîr xistiye nav we de û efiyet bê ji me re jî û ji we re jî. Na na YouTube yan min e qenala min e. Ez be bo deynim wê kevê. Na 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 bebeği tut. Hewlo bigire xweşik û Şunları da koy.